Serekîtirîn tişt û sanehîtirîn tişt yên pêdiviyên rojane ji dervey welatî dihêt. Dîsan ev serederiya lê bazarî digel xelkê dihête kirin. Bazarê azad e yan jî berela ye. Beramber vê çendê rolê aliyên peywendîdar bi taybetî jî çavdêriya bazirganî çi ye? Bo vê bersivdana van teweran û zanyariyên zêdetir dê destpêkê jî em û hîn pê ve dê bîner bin ku raportek ji layê hevkara min Evîn Mecîd ve hatiye xwendin dê di gel we de berdewam bin digel bernameyê. Fermon bînerî bikin. Herêma Kurdistanê ew dever bûye ku piştî jinavçûna rejîma Be'es li sala 2003 bûye cihekî stratejî ji aliyê siyasî û serbazî ve li devera Rojhilata Naverast. Ev ji bilî wê çendê ku derexistina petrolê ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bûye eger kompaniyên here mezin li ser astê cîhanê berev herêmê bihin û Kurdistan bibîte senterek bo bazirganiyek xurt taybet jî di biyavê neftê û zeyê de. Belê hatina pêşa hindek pêşhat û bûyeran li sala 2004 hevkêşên siyasî û aborî û emnî li Herêma Kurdistanê guherîn û pitiriya pêşbîniyên dihatîn kirin berovajî derexistin. Ji wan jî birîna bûdce û mûçeyê Herêma Kurdistanê ji layê Bexda ve li Şubata sala 2014 her êkser qeyrana darayî serhilda û îflasbûna benkan hate ragihandin. Herwesan hatina rêkxirawa tîroristî ya DAIŞ li Xizîrana heman sal bo Iraqê û hêrişên DAIŞ li sêyî ava sala borî bo ser herêmê zêdebarî têkçûna rewşa emnî û birîndarbûn û şehîdbûna pizaran pêşmergehan. Pelên koçkirinê jî bo ser bajarên Kurdistanê pitir kirin û bargiranî pitir xiste ser hikûmetê. Ev e di demekê de ye, Rêkxirawa Koça Nîvdewletî raportek derbarê awareyên Iraqê belav kiriye ku li heyva Kanûna Duê ya sala 2004 heta 29 Eylûla sala 2015 hejmara wan Iraqiyên li navxweya welatî bo cihên tena aware bûyîn gehiştîne sê milyon û 206 736 kesan. Ji wan jî 13 sedê Kerkûk û Duhok in, 9 sedê li Hewlêr in, 6 sedê li deverên Mûsil û 5 sedê jî li parêzgeha Silêmaniyê Akincî bûyne. Ev ji bilî hatina 80,000 awareyên Rojavayî bo Başûrê Kurdistanê. Lewran ev êke û hebûna qeyrana ku nêzîkî du salan herêm vegirtî kartêkirin kiriye ser pitiriya biyavên jiyanê û rewşa bazarî û bazirganiyê bi temamî êflîç kiriye. Her wek peyvdarê weberhênanê li Herêma Kurdistanê dibêjîtin koma van qeyranan li sala 2014 û 2015 pitirî 50 bo 60 milyar dolaran ziyan bi herêmê gehandiye. Bi awayekê biyavê weberhênanê 20 milyar dolaran ziyan vê keftîne û nêzîkî 700 kompanî û belênder îflas bûyne. Ev e zêdebarî lê guherîna bazirganî li xalên sinûrî ji 50 ta 60 sedê nizm bûye û hatina geştiyaran jî bi rêjeya 80 sedê kêm kiriye. Her li gorî gotina peyvdarê weberhênanê ji ber sistiya karî tenê di kertê taybet de 300,000 kes rewaneyî mal hatîne kirin û 11 sedê weberhênan ji kar keftiye. Ev êke wekiriye ku rêje bêkariyê li van salan ji heft sedê bo 20 sedê zêde bibît û nêzîkî 700,000 kesan bêkar bimînin. Belê Eldîf amareka Wezareta Karûbarên Civakî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêja bêkariyê bo 9 sedê zêde bûye. Wekû bizavek bo çareserkirina rewşê berpirsên herêmê çendîn rêkên dî girtîne ber bo derbasbûnê ji van qeyranan. Ji wan jî serbixwe firotina neftê ku li dîv amareka rêkxirawa dîvçûna petrolê herêmê rojane 980,000 bermîlan firoşît û dahatê rojane jî digehîte 47 milyon û 130,000 dolaran. Wate bo her heyvekê 414 milyon û 140,000 dolar dest kevin. Lê her mûçe pê nehatin dabînkirin. Ev e di demekê de ye ku niha herêm di şerê dijî DAIŞ de ye û bi hezaran pêşmerge şehîd û birîndar bûyne û bi milyonan dolar bo pêdiviyên şerî ji hêzên hevpeyman bi qer hatîne wergirtin. Ev ê çendê jî wekiriye ku gelek caran pisyar dihête kirin. Aya li welatekî tenê pişt bi neftê bihête bestin û tevaya biyavên dî wekû çandin û bazirganî û pîşesazî ji kar hatibin êxistin û mifa jê jêderên avî û berhemên xomalî nehêt wergirtin, dê çawan şêt bibît xwedan abûrekî baş li paşerojê? Boçî heme cûreya jêderên dahatî nehatiye peydakirin, di heman dem de asayîşa aborî û xarinê li bin gefê ye. Niha nêzîkî sê heyvan Hikûmeta Kurdistanê qerdarî mûçexorên xwe ye û pitirî 14 milyar dolaran herêm qerdarî kompaniyên biyanî yên derixistina neftê ye. Iraq jî bi 43 milyar dînaran qerdarî cûtiyarên Kurdistanê ye. Bazar bi timamî siz bûye û rewşa aboriya xelkî jî roj bi roj berev wêraniyê çît. Li beramber vê hemiyê bihayê hindek ji pêdiviyên jiyana rojane girantir bûyne. Ji wan jî kart, gaz û goştê mirîşkê û behsê dana bacan li ser trombêlan jî dihête kirin. Belê spas bo hevkara hêja Evîn Mecîd û xwendina vê raportê. Belê bîneran peywendiyek dê gel me daye. Kak Hesen kerem ke. Çawanî bira baş î? Sax bî selamet bî. Kerem ke. Bira xwedê li qeyranê kar têkirina li hemiyek kerê sera meselen ev rab. Belê. Kak Hesen. Belê. Babetê me ev roke kartêkirina qeyrana darayî ser rewşa bazarê li Herêma Kurdistanê. Em ê behsê wê çendê bikin ku tu 24 salê di hikûmraniya Herêma Kurdistanê de em şin bêjin mavê du sala de Belê belê haşa mewzuê te heye seyda. Belê vica eger em behs bikin ku aya qeyranê kartêkirin ser rewşa bazarê kiriye Nebûna mûçeyê de û nebûna budceyê de hevwelatiyê Kurd çawa şêt pêtiviyên jiyana xwe rojane dabîn bike? Dîtina te wekû hevwelatiyek ku dibe tu jî êk ji wan bî, çi kar tê kirin te kiriye? Di nehatina qeyranê meselen hatina budceyê wê nedana meaşî seyde kar tê kirin li hevwelatiyek kire ya li derûnê wan kire, komaletiya civakî kire û emn û asayîşê kire û yanî xelek bêzar e ji bêrasîbiyê ji bê pareyê. Dabezîna bihaya naftê li vî welatî yanî ez bawer nakim qeyranek hebit wesa. Heger sibahî bin întixab meselen partî wê ketî û hizbana hemû wadiya pirindî bin perû kuma dira. Qeyran nîne heman navek qeyran ji qesdam. Pare vî miletî bidinê xelkek bêzar e pare nîne. Kak Hesen. Belê. Heger ez pirsyarekê ji birayê xwe bikim. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku nêzîkî 23 ta 24 sale hikûmraniyê dike bi piteriya hizban ve. Bi bêyî ku em nav û aliyê çi kesa diyar bikin, lê di mawê salekê ta du sala de dibit ku nêzîkî salek û heşt heyva bit qeyrana dareyê Herêma Kurdistanê vegirtiye wek ku em dibînin ta radeyekê gelek kartêkirinê lê kiriye. Yanî Tu vê bo çi vedigerînî ku 24 sala hikûmraniyê bike beraber du sala neşêt xwe li ber qeyranê bigire? Belê. Belê Seyda Axtirî cihê xwe dan hikûmetek yanî wexta xwe negirtin du sala xwe li ber qeyranê wexta bigirt yasme ve ev hikûmete xelka bêzar kire yanî mayê du sala da miletek xwe hinda hinda xwe da nekire çaverê qeyranek wisa bi dahatê naftê dahakekî zor e dahatê gumrikê Birêm Xelîl û gumrika Walê ve zor e yanî dahatekî kes nizan çawa ne heger desthilat wisa bite em hemî kes bên. Belê Kak Hesen eger em pirsiyareka dî bikin ku dîtina te te behsê dahatên xalên gumrikî kir. Tu dibînî ku ku ne şefafiyet di van dahatan de heye yan jî ev dahate têra pêtiviyên jiyana rojane hevwelatiyê Kurdistanê nakin? Kak Hesen. Belê belê Seydo. Dengê min digihete te min pirsyarekê te amaje bi xalên gumrikî da. Belê min dengê te û me şefafiyete bi gumrikê da belê xwedê rêz zêdekî yanî îcana diyar heman nehat. Belê gelek spas bo Kak Hesenî ku Zaxo digel me de bû gelek spas. Saadê digel me de kerem ke. Çawanî Seyda baş î? Sax bî selamet bî Saad xan kerem ke. Ez destxweşiyê li bernameyê hev dikim û li kanalê hev û karê hev destxweşiyê li karmendê kanalê Badînan sax dikim. Spas tu sax bî bi navê hevala. Û va bername ji ciwanê zorê ciwan hîn dimîne karê xelkî nebe bi hatiye girêdan. Belê di xizmet de ne heger Saad xan kerem ke. Belê. Vê qeyranê gelek kar dikin û li hemû şolakî. Belê. Û xistiye ser hemî şola ser dikana karteke nexwarê kiriye ser şol hemî şola. Yanî şolê xelkê heme rastiye çimkî maaş nîne, mûçe nîne. Saet xan. Belê. Eger ez pisyarekê bikim ku niha rewşa bazarî tu çawa dibînî? Yanî aya hebûna vê qeyranê ku amaje pê tê de dan qeyraneka gelek dijwar e. Xelkê pare nemane, hikûmetê pare nemane. Aya bihayê kelûpelan, sera tiştî li bazarî çawa ye? Xwedê gelek ya hatiye karî peyda û şûl nîne. Çimkî mûçe nîne, şûl nîne. Xwe şûlê teksiyayê rastiyayê. Çimkî mûçe nîne. Tu wek ku hewlatiyek, çi bê te kirin ku ev qeyrane piçek siviktir bibit, heger em nebêjin bi êkcarî nemînit, piçek siviktir bibit, rewş ta radeyekê werî berî wekî berî niha bizivirin? Xwedê seyda ve bo dêt bo hikmetê te alîkariya vê qeyranê bikedin û ev qeyrane ser xelkî nemînit. Belê gelek spas bo Saetxanê ji qeza Zaxo di gel me de bo hêviya berdamiyê spas. Hejar Kerem ke. Elo merhaba çawanî başî? Sar çava sax bî kak Hejar Kerem ke. Siheta we hewalê we. Sax bî silamet bî Kerem ke. Halî min telefoneka kiriye ke bes çeke bo me ser van dixtora û van îyada baxivin ma çê nabin? Belê tu azad î bes bê ku tu navê çi kes û çi diktora bînî ka te çi heye em dê xizmeta te kin û guhdariyê kin. Memnûn Xwedê ji te razî Xalî bes me piçek evan. Belê. Kak Hejar. Belê belê gel te me. Em gel te ne eger te tiştek hebe ku babetê me kartêkirina qeyrana darayî ser rewşa bazar ye nimûne em şên amajê pê çendê jî bidin ku eyadên diktora bihayê pilêta çûna jora dev diktora tu şê amajê pê bidî bê ku tu çi nava destnîşan bikî tu çawa dibînî aya gel vê rewşê diguncit giran e erzan e çi bê te kirin? Giran e wella wella gelek giran e eger heba me ser van tişta axiftiban rastî tiştekî zor giran e. Her îyadek her xestek vêga diçê ne kêmî 5000 e û 25 hezar e û ji bîrê îlacî û tişta ew çend ne. Tu çawa yanî tu çi bê te kirin? Tu çi daxwaza te ji sendîka nojdaran heye ji aliyên peywendîdar? Daxwaza min daxwaza min ji hikûmetê ew e bizne piçekê ser van tişta axiftiban erzan kiriban. Çi biket? Hikûmet çi biket? Tu weko hewlatiyek. Hikûmetê piçek harîkariya vê şehbê kiriba ser van tişta û me axiftiban. Belê gelek spas bo kak Hejarî ji Mexmûr di gel me de bû gelek spas. Babê Arkeşî di gel me de. Kerem ke. Êvar baş kek Kovan. Baştir serçava. Kerem ke. Destxweşiyê li hewatiya min û îşallah ev serkeftê min di karê xwe de. Spas sax bî. Kak Kovan berî ku em çîne di navaroka babetê te de min bêjin ne rexne min pêşniyareka yî bo bernameyê te. Xoşhalî ve dê were kerem ke. Hêvîdar im wextê Badînan pexşê xwe diket pexşê Badînan ne tenê ku dibêjin senterê Duhokê de belkû Badînan ya li seranserê Herêma Kurdistanê Ku dibêjin pexşê xwe diket we nexwasime li devera Amêdiyê ku em bêjin Amêdiye, Sîriye, nahiya Şîrazê, Kanê ye, Bamernê ye. Vîdar em ew raportê ku naveroka bernameyê te de têne xwarê carekê bila li Şîrazê bin, carekê bila li Kanê bin, carekê bila li Amêdiyê bin, carekê bila li Kanê bin. Hêvîdar im em jî xwe di badînan ser de bînîn wekû xelkê nahiya Şîrazê an jî Sîriyê bî yan jî her cihekê dî bînin. Ev wekû pêşniyar bo bernameyê tê ke ku van hêvîdar im jî hîn sîngekê berfireh wergirin. Bavê Arkeşî pêşniyara te cihê xwe daye û cihê xweşhalî ye. Her kesê ku badînan sat û bernameyê vedeng û pêşkeftina wî bivêt, em çaverêyî pêşniyar û boçûn û rexnê te ne, îşala dê pêşçavê te wergirtin. Kerem. Gelek spas. Û sebaret bernameyê te jî kek ku van Belê. Dengê min tê kek Kovan? Belê belê guhdar im, kerem ke. Helbet kartêkirina ku em bêjin ya qeyrana darayî li ser bazarê yanî kartêkirineka êkcar a mezin e. Yanî her firoşkarek hebît, her dikandarekê hebîtin, her pêşeyeka di nav bazarê de hebîtin. Hela pisyareke bêje rewşa bazarê ya tune dibîte rewşa bazarê ya girêdaya mûçê tewlatiya ve, fermanbera ve. Eger mûçê te nehêne dan Bi rastî jî dê karê me yê zeîf bû, karê me yê keftî. Ema wekû bazar tiştî de her her hemî tiştî di bazarê de yê kek ku van. Bazirganiyê me her yê ser hisêba evî hewlatî yê şûlê xwe diketin û biha jî tune giran kirin. Lê ku em em bêjîn çawa kontrol ser evî bazarê hene kek ku van. Dengê min tê kek ku van? Belê belê kerem ke. Çawa kontrol heye? Divê hikûmetek heba kek û van madem ev qeyran e sê heyva çar heyva tu mûçeyê nedey divê te kontrola ki wesa ser vî bazarê jî heba ser vî şimek û xizmetguzariyê ku têne Herêma Kurdistanê de li dîv çar heyva te seerê tu wa jî îna bane xwarê. Ne seer her wekî xwe bin û sê heyva û çar heyva şinîka tu mûçeyê carekê bide hewlatiyê xwe ya jî fermanberê xwe. Babê Arkeşî. Belê. Eger em danûstandinê bikin ku te amaje bi çend xala da. Belê. Te amaje pê da ku çavdêrî, dîtina te ku ev ev teamula ku dikandar yan jî xudanên karî gel hewlatiyê Kurdistanê dike. Tu dibînî ku ev e bazarekî azad e ku her kes bi azadane tiştî difiroşêt yan jî ev e core fewda fewda berelayî ye di nava bazarî de ku rîqabe nîne her kes li dîf berjewendî û li dîf mifayê xwe tiştî difiroşt. Yanî helbet kek ku van li vê gelek yasa û û bêjin qerar derkevin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê bes kar pê nayête kirin. Yanî eger tu sehke Wezareta Tenduristiyê li hikûmeta Herêma Kurdistanê biryareka derê xistî bo nirxa li ser dermana. Yanî heta vê gavê jî cêbecê nekiriye. Tu bo cêbecê nakeyî. Yanî berê xwe de wez'ê xelkî biraderekî berê vê gavê jî telefon kir gotê îadet gelek giran giran in, wereqê doktorat giran, derman giran in. Li Wezaretê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryara derxistê ku em dê kontrolkirina se'rê dermana keyn li her cihekî Kurdistanê hebîtin lê bo tu tetbîq nakey. Heta vê gavê jî nehatiye tetbîqkirin. Lê hikûmetek eger ku dibêjin palpiştî li ser tenê ser kertekê hebîtin ew jî ku kertê gazê bîtin kek ku van dê halê Herêma Kurdistanê eve bîtin. Babê Erkeşî, min pêşwext jî amaje vê xalê daye, Xoşhalî ve te jî amaje pê da ku li Herêma Kurdistanê weko diyar piştbestin ser nextê bi tenê tête kirin. Di heman dem de ku gelek caran di aliyê hunerî de stran bi bi siroştê Kurdistanê hatiye gotin. Dîrokê de behsê giringî û axa Herêma Kurdistanê hatiye girtin. Lê evro em dibînin tiştê ji her herî sanehî û herî serekî bo hewelatiyê Kurdistanê yê ji derveyî welatî têt. Yanî çi bête kirin vêrê ku heme cûriya jêderên dahatî peyda bin. Kak Kovan divê kar li ser projeyekê bihête kirin, ev proje projeyekê stratejî bîtin ji bo her hikûmraniyeke Herêma Kurdistanê bihête kirin. Ser dewrê dewrê xîlafeta Umerê kurê Ebdilezîz Kek Kovan ez ê bi te vê sohbetê kem li welatê Sûdanê ku feqîrtirîn welata Evrîke li cîhanê tête ber çavê me. Wextê behsê Sûdanê tête kirin Piçikê twa û zarokê twa ji birsa dayê dimirin, ji nexweşiya dayê dimirin. Bes ser dewrê xîlafeta Umerê kurê Ebdilezîz waliyê wê rîsale bo Emîrelmuminîn firê kir, gotê hin pareyê ketiye destê me de got em nizanin dê çi lê keyin. Got dene feqîr û hejara. Got me da feqîr û hejara jî xilas nebû. Gotê ew mirovê ku li wê Sûdanê heyîn got li wê rê got heke jin neyîne min got jina bo bibînin. Got me ew jî kir got hêşta parê me. Got rêk û ban a bo xelkî çêken got me rêk û ban jî çêkirîn. Îna got te waliyê xwe got te çi kir? Got te edalet û û te heqî di dadperweriya xwe de û hikûmraniya xwe de kir. Got lewanê gotê pareyê temî erde de çine Babê Arkeşî eger em vê ev serahatiya te îna ev nimûna te înayê em bikine pisyarê lê tu bi kurtî cavdî dê xweşhal bin. Aye. Ev edalet û ev sîstemê ku ku te amaje pê da ji serdemekê gelek kevnar hebû. Niha li Kurdistanê heye? Eger hebî jî lawaziya tê de kek Kovan. Divê sîstemek me hebe edalet tê de be û heqî tê de be. Eger heqî û edalet di vî sîstemê hikûmraniya Herêma Kurdistanê de heba, hewlatiyê me jî mîna hewlatiyê Îmaratê û Kuwêtê û Qeterê daldî hêştir a rabazî di wextê hêştir sehrayê Sîbaqê dikin, sehke ereba êk û Munîka avê û yê digel hêştira sîbaqê dikin. A hewlatiyê me jî dawe lê hêtin ker ku van we dest xweşê we Belê Babê Arkeşî gelek spas ku tu berdewam digel me ta beşdarî, spas bo pêşînar û boçûnên te. Babê Şebanî digel me da, kerem ke. Demê te baş berê. Baştir, serçava Babê Şebanî, kerem ke. Çawa nî tu yî baş î? Selamet bî, peywendiya te xweşhal bûm. Gelek memnûn îm. Destxweşiyê li te dikim bo bernamecê te. Spas. Belê rastî hema her yekê wekî dibêjin re'ya xwe ya heyî re'yeke taybet ya heyî li ser mesela niha ji wextê li bazarê û li ser qeyrana û ser behsê hikûmetê tête kirin û behsê desthilatê hem tiştekê tête kirin. Bi rastî ev e tiştekê Ser me de, ser miletê me yê Kurd de hatî, em em daxwaz ji Xwedê dikin ku zûtirîn wext ev qeyrane û ev ev behsê siyasî û ev tişte hemî rabibî di rastî em em daxwazê evê daxwazê bes Xwedê dikin. Çunku me kesek dê gavê em kesê wesa nabînin ku di mesleheta vi miletayê de bît em dawa xwe bibeyne defî kesî. Û bi rastî va qeyrana û va van eku dibêjin nava bazara û nava tişta vê qeyranê xirê ser me rakin. Em kesekî wa heta vê gavê em kesekî wa ser navî miletayê de nabînîn, em ê nabînîn. Bavê Şabanî. Belê. Yanî dîf awar ku te pêşkêş kirî dibit nebûna baweriyê tu gihandibe wî astî ku te tu dibêjî em kesê nabîn. Aya yanî te bawerî bi desthilata kurdî bi hikûmetê bi aliyên peywendîdar nemaye ku bişên kontrola vê rewşê bikin, bişên beref rêkên çareseriyê biçin? Xwedê birayê berêz îşallah îşallah em bi hêvî nabin Kurdistana xwe ku me kesekî wesa namînîtin. Her dê hebin siyasetmedarê teyn, aqildarê teyn, me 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 îşallah me mirovê tasayê teyn heke Xwedê hez ke di vê mişkîlê îşallah çareser kin. Bes hêşta em dê vê gavê kesekî telefonê kir dê behsê nav bazar dike tiştê giran e tiştê wisa hêşta mişkîlet me ye çareseriya siyasî ye çarqolî, pêncqolî, dehqolî eve çendqolî hat ne hat ne tê bes hîngê me hêşta ew hel nebîne birayê berêz heta em vê gavê behsê nava hikûmeta Kurdistana xwe bikin. Bavê Şabanî. Belê. Weko diyar ku qeyrana aborî ye, şerê dijî DAIŞ e, dîsan çendîn pirsgirêkên din ku hevrikên siyasî jî evro li Herêma Kurdistanê hene. Koma van qeyran û van pirsgirêkan kartêkirin ser hewlatiyê Kurdistanê kiriye weko ku tête diyarkirin heval boçûnê xwe didin. Dîtina te niha çi ez vê pirsiyarê ji Bavê Şabanî bikim çi biyav Çi pirsyar, çi arîşe gelek giring e Hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe lê bikete xwedan. Aya ev wek te amaje bide ev kombûnê têne encamdan giring in yan jî qeyran bihêne çareserkirin û hawlatiyê Kurdistanê zêdetir bêzar nebit wek ku hîn amajê pê din. Belê birê berêz dest xweş bo bo pirsyara te ku te ev pirsyara kirî. Rastî heger heger ev danişta danûstandinek siyasî rastî heger hatine çareserkirin qeyran û qeyran jî hemî dêne çareserkirin. Hemî tiştek dête çareserkirin birê berêz. Vê gavê kesek nîne li vê hikûmetê ku bêjî din ke tu Were tu erkê te di nava bazar re bûye, tu her nava bazarê de ka çi giran e, ka çi giranbiha ye, ev ev tişt e. Em ê dibînîn vê gavê cotiyarê me yê gazindê diketin, em ê dibînîn pêşmergê me yê gazindê diket, em ê dibînîn xêzana me ya gazindê dike, hemî tiştekî gazindê dike sebeb çi ye? Û ratib nîne. Sebeb çi ye? Qeyran ji çi tiştê çêbû? Ji neratibiyê çêbû, ji nedadweriyê çêbû, ji van hemiya got wanê ser van êxbara û ser van televîzyona û vî kanalî bibe vê kanalî bibe te dît evey evey ne rastiye got û evey rastiye got û evey ew got eve hemî têk helê hêk bûn birayê min aqlê beşerî gel aqlê gel aqlê hemî tiştekê têk hel bû niza dê niza dê dê berê xwe kî vedet ev ev millet e îca xelkê me yê çi diket xelkê me yê berê xwe dikete derveyê welatî yê dibite belkî em çûne wê rê îstirahetekê bixwin wê rê Bavê Şabanî eger ez vê pirsyara dawiyê ji te bikim Tu dibînî ku te amaje pê da xelk çine ji derveyê welatî. Tu dibînî ku ev e çareserî dê şêt rewşê baştir bike? Birayê berêz, bi rastî hel hel ne ew e ku em em berê xwe bikene derveyê welatiyan. Em gelek cara gelek cara em ê em ê der bi derveyê derveyê welatê di alemê bûn. Em gelek care yê çûne derveyê welatê, çûne Îranê, çûne Tirka, em carek ku dî eynen yê hatiye ser axa xwe, ser wetanê xwe. Ca ev rêke em mecbûr în. Qeyran ser me de bihêt, şerên DAIŞê ser me de bêt, şerê nizanim çî ser me de bêt, em lazim e di nav xwe de hemî tiştê xwe hel kein bê ku em carek ku dî derveyê welatî ve û çi erdê hîç hîç îstîfadê me naket îlla Kurdistana me bî. Belê gelek spas bo babê Şabanî ji Amêdiyê digel me de bû gelek spas. Babê Dilînê digel me de kerem ke. Babê Dilînê. Diyar e peywendiya babê Dilînê digel me de nema hêviya ku bizavan bike. Belê bîneran çendîn hawelatiyan peywendî bi me de kir çendîn boçûn hebûn. Lê em wê çine boçûna hindek hawelatiyên diyên nava bajarê Duhokê û dê digel we de berdewam bîn. Xwedê we de Xwedê şûr nîne bira. Şûr deîf e yanî em çin şûr dikin sibê heta êvarê 20 hezar e 15 hezar e. Erê wele. Ê? Hero şûr heye yan? Na bi Xwedê hero şûr nîne. Bi zorê meîşet. Xwedê bira şixul kêm e. Gelekî jî kêm e. Xwedê ne ne hemû roja şixul heye. Yanî bijme te. Yanî sed carî heta carekê em herin şixul. Yanî isbueke me ên rojeke me şixulin ya em naşixulin jî. Û bi Xwedê gelekî em gelek gelek car em kiriya xwe ji berîka xwe dideynin. Û yanî şixul gelekî nemaya. Xwedê şûl weda bi xwe bi xwe zanê Kurdistanê te di şer e. Şûl kêm e. Bes bes gezna keskî kesî nebê. Xwedê şixul kêm e. Em çi kin? Yanî ne pere têne Kurdistanê û tê herî Kurdê gazinda şixul e. Şixul nîne. Xwedê şûla ma hemiyê zeîf e. Şûla ma nîne zeîf e. Erê wala mo eger wez'ê Kurdistanê nexweş e ema heve ye. Şolê nîne min sibe de çi kereke înin vêrê şolê bêjne sedê bloka 25 a dibêje te bi 8000. Em mecbûr in bixwarin du roja çima şolê sê roja şol nîne vêrê. Xwedê şolê me nûke gelek tesîrê lê bûye ev aware hatîn û ev xelkê henê hatine vêrê nûke dibêjin Xwedê heker em rojê em derketin 50 zar me şol kirba nûke em ê derkevin Xwedê şol hosayê erzan bû sada bloka em ê dikêşina tabiqê êkê û duê em neşin bo xwe deh hezaran 15 hezaran nabeyne tabiqê êkê û duê şolê me hosayê zeîf bû em neşin ailê xwe bi rê ve ben naxe hikûmeta me bo me ewekê naketin ku em bişê bîn şolekê bikin awekê bikin ratibekê bo alemê çêkin ratibê xelkî nadenê ê cepeyê da ratibê wana nadenê Heta nûke em ê spêde heta êvarî eve saet şeş ez li vêre heta vê gav neçûne çi şolê kara ratibê xelkî nîne heta şol kare bît. Em her gaveke em têne vêre bo deh 15 hezareka spêde heta êvarî li vêre şol keyn şolê me nîne. Belê bîneran vedeng gel we da berdewam e. Kak Selîm dê gel me da. Kak Selîm kerem ke demê te baş bit. Çawanî demê te baş bit kak Kovan? Sax bî selamet bî dilovan im kerem ke. Çawa dilovan çawanî birayê ezîz? Sax bî spas memnûn kerem ke kak Selîm. Babetê te ser qeyranê herêmê ye. Qeyrana darayî kartêkirina wê li ser bazarê Herêma Kurdistanê. Belê. Ev qeyrane di hosa her di di hosa bit hindî ev her du hizbê me ê serekî êk dijî yekî bi rast ev qeyrane dê pitir êne rûydan. Çawa? Ez bo birayê xwe bêjim sala 1997 li Washington cenabê Mam Celal û cenabê Kak Mesûd wextê çoyîn Ew îmza kirîn û herduka û îlgeka baş mixwin kirî û stratejiyeka baş navbera xwe de dirêj kirî. Min dît piştî wan hatina wan bo Kurdistanê cenabê Mam Celal û cenabê Kak Mesûd Partî û Êketî taybet min dît çi qeyran neman. Ne qeyrana panzînê ma, ne qeyrana karebê ma, ne qeyrana gazê ma, ne qeyrana şolî ma. Çimku ev her du hizbe xwedan hêz û şiyan in, şên Kurdistanê bi rê bibin. Xwedan pêşmerge ne, xwedan quwet in, xwedan cemawer in. Çi kesê dîn neşê vê Kurdistanê bi rê bibin. Ji xeyrî partî êkedî didin. Ev e her du hizb in xwedan şiyan in û şên vê Kurdistanê bi rê bibin û ez bînim mixabin mixabin. Ev hilbijartinên evê carê jî me navbera van hizbên me yê di Kurdistanê hizbên siyasî taybetî taybetî partî wê ketî. Partî stratîjiya xwe ev dîwarê ev dîwarê stratîjî navberiya xwe ê ketî de herifand. Hindek kadirê laygerê ê ketî wergirtin devera Kak Bazinan Selîm, taybetî. Kak Selîm. Be belê. Bi lêborîn ve ku eger em ji babetî nederkevin. Cenabê Ez te babetî. amaje pê da ku babet Kartêkirina qeyrana darayî ser bazarê herêmê. Cenabê te amaje pê da piştî ku Partî û Yeketî nêzîkî yek bûn rêkeftin hebûye di navbera serkirdatiya Partî û Yeketî de qeyran neman wek tu amajî pê dît. Lê niha her partî Parta Demokrata Kurdistanê û Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê beşdar in di nava hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Lê komeka diya qeyranan, komeka diya arîşan, hawwelatiyê Kurd wekû Tê bo me dine diyarkirin bêzar bûyne. Aya egerê vê yekê çi ye? Egerê vê egereka dî jî ez bo kak Dilovan ez bo birayê xwe dibêjim. Partî êketî ber partî êketî berperekî nî berperekî spî vekin careka dî stratejiyeka baş navbera xwe de îmza bikin. Dilekî safî û yek rêziya nav mala kurdî biparêzin. Belê. Ez dibînim çi qeyran namîne di Kurdistanê de. Ez dibînim malê heyvekê de, malê malê heyvekê de ez dibînim ev qeyrane hemî namînin û xelkê Kurdistanê di şol kevit û înşellah Kurdistan dê ser kevit û ev qeyrane jî namînin kes çi gazin da jî nake. Kak Selîm eger ez pisyareka dî bikim. Bes partî û ê kesî ji dil bikin ji dil. Kak Selîm ji dil. Heger tu digel me de bî em danûstandinê bikin ji bo zengînkirina babetê û azirandina pirsyarên ku girêdayî berjewenda giştî û Herêma Kurdistanê. Te amaje pê da ku Partî û Yeketî pêk bikin qeyran namînin. Pisyar ev e, hevwelatiyê Kurdistanê ji çendîn ol û ayîn û netewe û hizir û bîrên cuda pêk hatiye. Guneha van çi ye bibite qurbanî hevrikiyên siyasî? Wellahî guneha wan nîne, ew guneha ew gunehe zivrit Ew guneha ew guneha wan zivrit bo Ew guneha wan zivrit bo her du hizbê serekiyê Kurdistanî. Belê gelek spas bo Selîmî ji Sêmilê digel me de bûy pêviya berdewamiyê. Barîn kerem ke. Eloy bar baş can başî bira Lilovan. Baştir sax bî silamet bî. Sax bî dest xweş gelek ken zewaret babetê te hin ke bi rastî cê xwe de. Spas di xizmet de ne. Belê, bi rastî bi dîtina min kak Dilovan tewaniya serhildana van qeyranan ji her layekî ve kartêkirina gaz zor zor li civakî bi taybetî kiriye û eger em bên ser genê bi taybetî li bazarê me û bazarê me tewaniya giranbûna tiştan jî ta radeyekî zor berçav wergirtiye ez xwe dibînim demê welat tevîta qeyranê tevîta bertengiyê pêtiviye ji layê kesanên bazirgan ve yan ji layê hikûmetê ve Çavdêriyek bo vê bo vê qeyranê bê çêkirin, bo vê rewşê bê çêkirin, çavê wan li dikandara bi ku bo wê yekê êdî bi ta radeyekê tiştê xwe erzanî bifiroşine xelkekê. Belê ba berova jî vê çendê bazirganê me jî dikandarê me jî xelkekê bi îstîxlalî dizanin ku tişta giran kin. Barîn Xan eger ez pisyarekê bikim ku di raporta ji layê hevkara me jî ve hatî xwendin amaje pê hatiye dan. Wezareta Kar û Karûbarên Civakî li Herêma Kurdistanê dibêjit, Rêja bêkariyê ji heft sedê bo neh sedê zêde bûye. Aya metirsiya zêdebûna rêja bêkariyê li Herêma Kurdistanê heye ku ku ser biyavên dî kar têkirinê bikin? Belê, bi rastî de li van ez xwe metirsiyê dibînim belê ya hey tu zanîn çunku eger em bên sehkenê welatê me ji layê axa xwe ve jî gelek ya dewlemend e. Belê pa bi mixabinî ve ez rûke me zixta xwe hemiya hêla gel ser naftê ansan hemî jî viya wê petrolê ve ne. Eger eger çi ye ev e bo mayê çendeyîn sal e em xudanê vê petrola hinde gelek ev e nebû ne sê sal bi dirustî qeyran bi ser miletê me de hatî û em hemî ketine di van qeyranê di aborî de û eger em bên tegenê jî ku welatê me di biyavê çandinê de axeka zor ya baş ya heye ev e çendeyîn sal e bila hizra xwe kir van ku rojek ji roja milet di her kes de bertengaziyê de aya li wî denî em ê çi li vî xelkî bin û eger em nêtevînin serdemê berê jî da kak Dilovan nimûneyekî bînim Serdem Yûsuf aleyhîsselam demê heft salên miskatiyê beramber heft salên carina qerebûl kirin. Belka welatê me ve çendeyên sal e aliyên siyasî hevrikiyê dikin li ser parey û her herek di berjewendiya xwe de ji ber hin devrike mileteniyê maye bê mûçe û bûdce û pêdiya karekê çineyî ve dabez bike pêtivî jiyanê dabîn bike. Belê gelek spas Barîn Xan tu ji Duhokê digel me de bûyî. Rênas digel me de. Kak Rênas demê te baş, kerem ke. Silamu aleykum, çawa ne xwe? Serçava sax bî, spas, kerem ke. Bira sebaret bi babetê te bi Xwedê hema dizî nebin. Dizî diziya bihêlin Xwedê hemî dê çêbin. Kî diziya pêlin? Xwedê hema ev ev mesûlên me ev hemî hema bes diziya bihêlin hemî dê çêbin. Hema bes feqîr xwelî ser hema bes qeyran bû feqîr ha bû zengînî nîne bû mesûlî nîne. Yanî kak Rênas bi dîtina te Berpirsên Herêma Kurdistanê bê ku em amajê bi çi kes û çi alî û çi layan bidin. Tu dibînî ku ku jêderê serekî ne, egerê serekiyê vê qeyranê ne ku weko tête gotin gendelî heye, dizî heye? Belê yo heye berçav yanî yo heye vê gavê fe meselen heke tiştê yê wan bitin dê şê maya xwe tê nakin bes heke yê destê yekê ticarekê de bitin dê şê maya xwe tê bikin erzan kin giran kin bes yê wan xwe bit hema dê giran bit dê hêlin. Destê xwe tê nakin. Kak Rênas. Belê. Tu yê amaje pê dî ku eger dizî ji layê berpirsên herêmê ve nehête kirin, dê rewş baş bit, qeyran namînin. Vêrê rolê an jî erkê hewlatiyê Kurdistanê beramber ku wek tu amaje pê dayî beramber van berpirsan çi ye ew ên ku vî karî encam didin? Çi li ser hewlatiyê Kurd pêtivî ye? Heger heger ew we nekin feqîr neşê çi ca dizî. Feqîr neşê çi çi bike. Hema çi qeyrana hebe ku feqîr ye. Ya kerebê bit ya avê bit ya bazarî bit ya ya ratibî bit ya çi bit hema bes ku feqîr ye. Bi çi ca zengînî nabit mesulî nabitin. Belê kak Rênas gelek spas ku tu Zaxo di gel me de beşdar bûyî. Belê peywendiyek dê di gel me de kerem ke. Kak Abdullah. Erê êvar baş anî başî. Êvar baş ser çava sax bî kerem ke. Ez destxweşî li bernameyê te dikim hêviya serkeftinê û dixwazim. Spas spas bo beşdariyê kerem ke. Belê. Sebaret serhildana qeyrana darayî û li Herêma Kurdistanê. Belê. Ez xwe divê bizivirînim bo nebûna planeke dariştî. Belê. Taybet hikûmeta me kertê kuştikarê piştgirê xwe ve havêt. Belê. Tiştê me evê ji dervê welatî tê, tiştê me hemî ji dervê welatî tê. Hetanê ke tiştê me ji dervê welatî me pişta xwe bi neftê germ kirî. Belê. Kak Abdullah. Alo. Kak Abdullah. Belê. Wek ku di raportê de amaje pê hatî dan ku peyvdarê weberhênanê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de çend zanyariyek aşkera kirîne û ji wan jî dibêjit vê qeyrana darayî 50 ta 60 milyar dolaran ziyan bi Herêma Kurdistanê gihandiye. Dîsal ji wê rêjê jî 20 milyar dolar ziyan bi kertê weberhênanê, kertê avedankirinê, kertê velivîna bazarî gihandiye. Li dîv gotina wî Heta niha ku mawê salek û deh heyvan e qeyrana darê Herêma Kurdistanê vegirtî, 700 kompanya îflasbûna xwe ragihandiye. Dîsan nêzîkî 700 hezar kesan ji karên wan hatine dîrêxistin ji ber sistiya karî û şiyanên wan cihat de nebûne ku van kesan bidin karî firêkirîna malê. Aya eve hemî Dê çend kartêkirinê li ser deronê hawelatiyê Kurd kir. Demekê de ku me amaje pê da çand axa me bo çandinê baş e, nefit heye, dîsan çendîn jêderên diyên dahatî hene. Beramber vê çendê bêkarî zêde dibit. Deronê hawelatiyê Kurdistanê dê çi lê? Bêguman yanî heke ev kembera xwe bigihîne xelkê ke xelkê kişî bêzariyê kiriye. Nehatina mûça û gîrobûna mûça. Bes vêre min bide ez ji xalekê bikim. Egerê gendeliyê gendelî hokareke serekî ye. Ji bo serhildana qeyrana darê çunkî pareke zêde her we çîtin. Eger ev pare zêde her we çû bêguman dê bazar berev daxişin ewe çîtin û heta bigihete qonaxa bê bazariyê çêdîtin. Û ji dema geşta qonaxa bê bazariyê wê di vê rê de hikûmet heta kontrolê ser ketin pê têtin bo çareserkirina vê kêşê. Li vêre jî bila em vê ez amajê bi xala berî ketin bila em tune nebîne dijminê hikûmeta xwe belkî em Em xwe jî bêjîn, hawelatiyê me jî pişta xwe ya bi mûçeyê germ kiriye, hîç dahatekê dîke nîne, bes jî mûçeyê ve vêrê bila em nebêjin hikûmet, hikûmet yanî me her miletê me bedaxew yanî bes dijminê min li hikûmeta xwe yanî bila piçekî jî em danpêdanê xwe bikin ku tenê piştbestin mûçey Kak Abdullah tu şê diyar bikey ku çi kêmtir xemiya hawelatiyê Kurd heye, tu şê diyar bikey. Belê kêmtexemiya me ew e ku me pişta xwe ya bi mûçeyê germ kirî, mûçê du hey, mûçê heta serê hey bê me hîç karekî li ber dest ne ku biçin karekî dî bikin bo nimûne pitir girîngî bidane kartê kuştukalê û ev xwe bi xwe re bîtin û heger hate sibe meselen bo nimûne mûçe nehatin an tîşî çirekî kêşek û dîke bûn de ew ew dihatê wê rê şêt xwe pêxedan ketin yanî bila em nebêjin ev hikûmeta me hikûmeta hikûmeta me jî ya pêdivî ya kirî rastekî min takê tek Bes bila em jî dan bidenim xwe bikin ku em jî dixeletî ne bes hikûmet. Belê gelek spas bo kak Ebdulay Şakirê di gel me da û dîtin û bo çûnî tu yê cihê rêzê. Kak Saman kerem ke. Alo. Belê gel te me. Şev baş. Baştir ser çava. Saman Ako li Hewlêrê wa. Ser çava kak Saman. Kerem ke Hewlêrê. Destxweşî bernameyeke lê dekem bi rastî لە کاتی خۆیدا بوو. بەڕاستی ئەو حکومەتەی ما بیر لە خەڵکی هەژار و فەقیر ناکاتەوە. بەڕاستی ئێستا من لە گەورەترین قەیرانداین، خەڵک هەمووی بێزارە، بێکارە، بێ ئیشە، بازاڕ نییە، هەنی یەک ئیش نەماوە، نازانم ئەو بەرپرسانە تاکەی بیر لە خەڵکی ناکەنەوە، خەڵکیش خۆپێشاندان دەکات دەڵێن تیرۆرستە، خۆپیشاندان ناکەی، ئەی خەڵک نازانی چ بکا، هەمووی بێزارە بەخوای. کاک سامان. بەڵێ گیان. هەر وەک هەگەر تە بەرین هاژی ژ دەستپێکا بەرنامەی تە بینەری کردبت کو راپۆرتەک هاتیە خواندنش لە هەڤکارê me ve çendîn amar diyar kirîne ji wan jî ku peyvdarê weberhênanê her berî niha min gel kak Ebdulay amajê bide dîsan 80 sedê rêja geştiyaran bo herêmê kêm kiriye Wezareta Karûbarên Komelatî dibêj bêkarî boye 9 sedê beramber wê çendê ku min vê tesamajê vê jî dim Niha em di şerê dijî DAIŞ de ne wekû Kurd. Pêşmerge. Yek ji hêzên herî sereke şerê DAIŞ diket. Beramber vê çendê ku qeyrana gelek dijwar e. Rewşa pêşmergeyê çi bihête kirin ku em hemî gazinda dikin, eve dê çend kartêkirinê li morala pêşmergeyê kit. Tenê em gazindê bikin yan jî em xwe bigirin, bêhnfirehtir bin. وەڵا لەوەی دەست خۆش بێ پرسیارەکە لە جێی خۆی پرسیارەکەی جەنابی شت ئەمە تاکە یعنی پێشمەرگەی پێشمەرگەش ئەوە سینگی خۆی بە گولەیەوە دەنێ پێشمەرگە دەکوژرێتەوە پێشمەرگە شەهید دەبێ پێشمەرگە بە پێنج هەزاری دڕاوە لە بەرەکانی جەنگ شەهید لەوەی زیاتر پێشمەرگە چ بکات پێشمەرگە هەمووی سەری خۆی ناوە هەتا ئێستا هەر لە کرێخانیدا ئەوە 10 ساڵە 20 ساڵە یعنی تاکەی میلەتی کوردی تاکەی کورد دەبێت تا ئەو کات ئەو میلەتە بتوانی خۆی بەڕێوە ببا هەتا کەی؟ وەڵاهی تازە زۆر زۆر زەحمەتە بە. پەیوەندیا کاک سامانی گەرمە دەهات بڕین لێبورین ڤە مەجبیان بەردەوام بن گەلەک سوپاس بۆ وی کۆش هەولێرێت گەرمە دەبوو بەلێ بینەران ئەم دێ چنە چەند دیدارەکێن دی و بۆ چۆنێن هاوڵاتیان دێ دگەلوەدە بەردەوام بن. ئەگەر ئەگەر چنە ئەگەر وەزع نەخۆشە وەزع بار وەزعەیە وەزع نەخۆشە و بەرنێک جەشۆل نینە. مەفروزە حکوومەت چ بکات؟ ما حکوومەت چ کات؟ وەڵا مەفروزە کە بۆ بۆ فەقیرە کچێک خۆش کرد بە گەلەک باش بی. ئێتیبان هەندێک قەید کردبان و هەندێک ڕاتب دابانەوە و بە بچەک بۆ خۆش بیت عامل بچەک کێم بن. خودێ ملا شولی شول ڤە بیتن و کار کار هەڤە بیتن شول بو جحێلا ڤە بیتن کۆمپانیا ئەڤە هەمی جحێ دێ شول کەن. خودێ شۆلیە کێمە شۆل نهۆ ڤێرێ نینە ئەگەم دچنە شۆلی سەدێ بلۆکام دەب هەشتاد کێشین وەلە شۆلێ مەیفتابە ڤێگا شۆل نینە ئەگەم مەدڤێ تشتێکی بۆ مە بکەن ئەم شوێ مەیدانێ خەلاس بن. خودێ حکومەت مایێ چ بکێ حکومەت یەعنی وەکە گۆتی تشتێکی ناکێ. خودێ چ تاسیر نەکێ بەس پا عالامە خود ترسینە شۆل نینە پارە نینن ئەزێ دەکەم چمە خارج ئەمە تو بچە خارجی دێ هەر بی شۆلی کەی کم باختر دێ کەی تو ڤێرێ ریشتێ خوارێ پاڵدای بخو شۆلێکی دکەی بەس تو لوێرێ دە سەعەتە 15 سەعەتە دەک شۆ کەی و کۆدت تێر نبی ئان نە. Belê bîneran di gelo de berdewam in. Piştî vê peywendiyê dê danûstandinên baştir ser tewerê serekê babet dikin. Sîdra Kerem ke. Elo. Êvar baş kak Dilovan. Baştir serçava Sîdra Kerem ke. Spas bo te dest xweşî li te û bernameyê te dikim. Rastî bernameyeke cihê xwe de ye û hemî babetê te cihê hindê ne ku mirov ser wan xala bi rawestîtin. Hêviya me ew e. Kerem ke. Kerem Dervîş Spas. Sebaret babetê ev rike jî rastî babeteke zêde giring e. Rast e hikûmeta me ango ji herêma me ketiye ber komeka qeyranan û sebaret giraniya bazarî jî bo hindê vedigerî te ve ku nehatina mûçey net wextê xwe de ji ber hindê bazar giran bûye. Çawa? Yanî heke mûçe destpêkê her heyfekî berî çend saleka vegerabine ve bazar yê dirist bî. Belê ve gîribûn gîrebûna mûçey ji ber hindê bazar giran dibîtin. Sîdra xan. Belê. Heger ez bo çûna hevalekê peywendî gel me de kirî her pêşkêşî te bikim bikime pirsyar. Gelek heval amaje pê da ku êk ji şaşiyên me êk ji egerê serekê vê qeyranê ew e ku tenê em piştbestinê ser neftê dikin. Çandin, geştyarî, pêşesazî û biyavên diyên karî me me îhmal kirîne. Tu dibînî ku ev e yek ji egerên serekî bit? Belê ev yek ji egerên serekî ye. Çimkî neft mezintirîn tişt e bo Herêma Kurdistanê. Eger pêgirî bo neftê nehate dan yê dî bicem biçûktirîn pîver ber neftê ji ber hindê ev e weliyatî. Çimkî neft ya bûye mezintirîn tiştek e û ya çandinê û biwarên me yên dî biçûk in ber wê. Heke girîngî pê nedin ekî van tiştên dî jî nade. Belê gelek spas Sîdra xan ku tu gelê da beşdar bûyî. Pileyên xwe dan pileyên bilind wek em neçin nava bînin bila ber van bernama birên davşên gazin dizî xelkî berçav wergirin. Em qewmekîn yanî em hilbijartin dê nekirinê em tenê em xwe hewlatî em bo eşîrkanî çine hilbijartinê hingê bite bazara Kermûkînî em neçin derbirînê ji mafê xwe bikin nûke dê em dibêjin bi xwedê hez kir bila hilbijartin bên em dê bo berçandê xwe endam perlemana firê kin belê pa demek bîte ew wexte em bo eşîrkanê firê dikin rastî Sidra Xan eger tu digel min berdewam bî lê borîn ve ku. Min hi wesa zir kir tu bi dawî hat peywendî bes te amaje bi xalek gelek giring hat ez dixwazim danosanê gel te bikim. Kerem ke bira. Te te behsê hilbijartinan kir yan jî çawaniya hilbijartina nînerî şilayê hewelatiyê Kurd be. Tu dibînî ku ev kesên têne hilbijartin bo damûdezgehên hikûmetê kesên ne ji hejî ne çine cihên hejî an jî kesên ne li astê pêtivî ne. Kesê ne di astê pêtivî ne û îhtîrama min jî bo hemiyan çimku ji min mezintir in. Belê pa heger mirov neşê di karekê biket mirov dê dest ji karê xwe berde nîvavekê jî hindek cihê mirov bigirin gelek baş e. Nûke me hindek kesên teyên me yên dayîne ser kursiyên mezin ew kî ne ku ew firê kirine wêrê her ev hewlatiyan e deng bi wan a deng heta gihiştine bilindtirî wa de. Belê pa em qewmek in em ne di meslehetên xwe de ne wekî bijin em ne di berjewendiyê ê ku di de ne her yek ji me bi xwe kar dikitin. Rastî hêviya min ew e ev endam parlemanê me firê kirîn eger neçin karekê bikin bila dest ji karî berdin. Di hindekê dî belkî bişên cihê wan bigirin. Boçî em di nûke rabên hilbijartin cihê nekirinê? Ev e Silêvaneyê, ev e Kuçer, ev e Berwariyê, her eşîretek bi tenê yê xwe hilbijêrîtin. Bila wî bi hilbijêr tu bûyî ku bişêt karekê bo vî welatî bikitin. Û hêviya min, hêviya min dubare ji xudan pile û payeyên bilind in, bila birîne ber van bernaman, da bizanin xelkekî ketiye ber komeka nexweşiyên derûnî. Nûke çi maleka tu biçiyê yan jî her eşîreka tu biçiyê çend nexweşekên derûniyê heyn ba bê der nexweşiya hey. Ne mixabinî ve malên pêşmergan dike bi rezîlatî xudan bin. Aya ev pêşmergê pişte berokê şerê guhê wî yan jî bijin hizra wî li ser wê tivengê bit yan singê dijminê me bit yan hizra wî li ser mala wî bitin ku vî danê xwarinê bo wan amade kitin ka zantin zarokekî dê çi xwe çi nexwe ve ew jî nizan dê çi kitin. Belê Sîdra gelek spas bo peywendî û pirsyar û boçûnên te gelek spas. Belê bîneran çendîn hevalan peywendî di gel me de kir, boçûnên cuda ta radeyekê pêşinyarên cihê rêzê ku em ê hewl bidin danûstanê ser wan pêşinyara bikin. Lê her em ê vegerin bo raportê ku li dî wan jêderên hatî diyarkirin niha hevalan gelek behsê kertê çandinê kir. Beramber wê çendê ku Hikûmeta Iraqê 43 milyar dînaran qerdarî cotyarên Herêma Kurdistanê ye. Di demekê de ku bo mayê du salan cotyarê herêmê berhemî berhem bîn tu firê kir bo hikûmetê pareyî newergirit. Aya eve dê çend şêt berdewam bit. Dîsan derbarê Herêma Kurdistanê ku hevala behsê neftê kir. Niha li gorî amarên têne ragihandin nêzîkî 14 milyar dolaran hikûmeta Herêma Kurdistanê qerdarî kompaniyên neftê yên biyanî ye. Aya çarenivîsê aborê Herêma Kurdistanê Bi vî seroberî berevkî ve ye wek her me amaje pê da ku em ê behsê asayîşa aborî û xwarinê lê Kurdistanê kin. Dîsan ez dixwazim danûstandinê an jî pitir şilovekirinê ser boçûnên gelek hevala bidim. Êk ji wan kak Hesenî di peywendiyekê behs kir ku dahatê xalên sinorî. Li gor gotina kak Hesenî dahatekî baş jê xalên sinorî têt lê di heman dem de şefaf nîne yê çawaniya serifkirinê diyar nîne. Bi wê hêviyê ku dahatê gumirkan, dahatê miletî her ji bo miletî û berjewenda giştî bit. Dîsan Kak Hejarî ji Mexmûr ku bi lêborîn ve peywendiya wî gelma dihat bo birîn, behsê klînîkên nojdarî kir ku li dîf ew dibêje bihayê klînîka gelek giran e. Babê Arkeş jî amaje bi gelek xalan da ku rexnê li wê çendê dikirin, me bi tenê kertê neftê Girîngî pê da û kertên dî nîne dîsa dibêjit çavdêrî an jî rîqaber ser bazarê nîne ji ber ta dîtina wî ev e bûyne eger ku berelayî ne wekheviyan bihayan dê kelopelan de hebin. Babê Şabanî ji Amêdiyê ewî got, Hemî kes niha gazindan dikin, xelk bêzar bûyne, qeyran hene. Beramber vê çendê jî divêt xweragirî hebit. Dîtina wî jî ku kombînên pêncqolî û çarqolî di navbera aliyên siyasî de têne kirin, her qeyran hene. Ji ber hindê jî me her ew pisyare ji barim Babê Şabanî kiribû, aya niha çi bête çareserkirin ji van koma van qeyrana ku dê baştir bit, dê di berjewendiya welatê Kurd de bit. Selîmî ji Sêmêlê amaje bi xalekê da ku dîtina wî her gava arîşe di navbera partî û êketî wek du hêzên mezin, du hêzên xwedan xizmetek, xwedan xebatek li Kurdistanê her gava peywendî di navbera wan de xweş bûn û asayî bûn, qeyran namînin. Wate li dîf eva ku babê eva ku Selîmî Sêmêlê pêşkêş kirî. Hebûna koma van qeyran û van alozî û van vê bêzariya ku xelk vegirtî vedigerînit bo peywendiyên siyasiyên di navbera partiyên siyasî bi taybet jî partî û êketî de. Dîsa Kak Abdullah Akirê û ez bawerim Kak Rênasî jî gotin egerê serekî ku bo vê rewşa heyî taybet Kak Rênasî gotî dizî ne, berpirsên herêmê diziyan dikin. Eger hat û ev xale bête çareserkirin, pare têra her kesî heye. Kak Abdullah amaje bi xaleka dî da ku rexne li hawlatiyê Kurd girt, tenê piştbestinê dite ser mûçeyê, eger ku mûçe newit, jiyana wî dê rawestit. Ji ber hindê jî ta radeyekê fêrî gendeliyê bûye. Hevala Sîdra Sêmêlê amaje bi xaleka dî da ku kesên pile bilind bi hindê bername de amade bibin. Sîdra Xan bernamê vedeng ku ez amade û pêşkêş dikem li dîv heykelekê, li dîv şêwazekê hatiye danan ku em boçûnên pitiriya hewlatiya werbigirin. Lê di heman dem de her berpirsek û her cihekê ku girêdayî babetî û girêdayî wê çendê ku bersiva bo van pirsyaran bide, vedeng dê xizmeta wî de dergehê bernamê vedeng bo her kesekê amade ye ku em hemî pêkve êkdo temam bikin ji bo berjewenda giştî. Kak Samanî ji Hewlêrê peywendî digel me de kir lê peywendiya wî hate birîn. Bi hêviyê ku carên bên em şên peywendiya ji deverê dî wergirin. Zêdebarî wê çendê ku babê Arkeşî pêşinyare kir bi panehiya Xwedê ku pêşinyara te dê pêşa fête wergirtin û ez û hevalên pişka bername dê danûstandinê serkin. Dîsan jî pêşinyara Sîdraxanê ku kesên pilebilind lê bernamen berhev bin. Hêjayan çendîn tewer me azirandin, çendîn babet me danûstandin ser kir. Bi wê hêviyê ku me şiyabit em xizmeteka baş bikin, bi wê hêviyê ku me şiyabit merema me berjewendiya giştî bit. Eger peywendî digel me de hebin ez wergirim. Kak Ednan kerem ke. Kak Ednan. Belê kerem ke. Çawanî başî? Serçava sax bî spas Kak Ednan kerem ke. Belê. Kak Ednan. Kak Ednan eger tu TVya xwe kêm bikey em dê baştir têko du gehin. Bo ser heytir hendek dê bêjin dengê min tê? Belê belê guhdar im kerem ke. Min got hendek ser babetê ku rotib oxin. Mesela hendek dibê nekim heke me rotib nebin an niza çi nebin ev rû te xeyrana me ne'enê yo hendê ye ku ne'enê het wextî berê ku notoyekê hêrve manê me her rotib nebûn. Em li me'ene 88 û 87 manê me rotib nebin heta wê hendek gelek dibê em mirî bir sala me rotib nînin. Bila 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 ev xelkek alemek bizanîtin. Ne'enê lê gay qundeyê rane me yo geştiye kîrê. Ew di dijmina ser serê me bin bila me rotib nebin. Bila em bigeyne debekê. Bila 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 ev ev hizbên me layê ne bigeyne êk. Hemî bibine xwe hemî bine birayê êk. Û hemî beytirê bine êk dest ku ku em me dê ku ku Kurdistana me biketê û ev dijmina ser serê me em hemû her rotib tenê kirî re. Herê qet yek bû me. Kak Ednan. Gelek dibêjin em mirîn bi sada an me rotib nîne banê me banê el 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 87 û 86 me heya kirî bê rotib û heta bê govê. Nehî de ev ha wisa bîtin de her rotib me hedê de ne me rotib hedê me ne Kurdistan nas ava bît em xirbûne xwe dawdar em xidê rotib kevîn xidê aylaf rotib kevîn bila bêne xwe lindê federe ker. Kak Ednan ku eger tu di me de berdewam bî Kak Ednan. Kak Ednan. Belê. Cenabê te amaje pê da ku salên heştêya de salên nota de ratib nebû lê jiyan berdewam bû. Eger ez pisyarê ji Kak Ednanî bikim. Belê. Aye serdemê salên nota pêtiviyên jiyanê ev mesrefa ku xêzanê dikirî wekî ya niha bî ku sala 2015 wekî wê mesref tête kirin astê jiyanê astê pêşkeftinê pêtiviyên jiyana rojane wekî wê kir heta ku wek te amaje pê dayî xelkê berê bê ratibûn lê niha gazin datiyin. Tu nabînî ku pêtiviyên jiyanê zêde bûyne xelk naçar in. Belê. Xwedê rastî tu zanî weye alemek hindek jî rast bêjin yanî alema hene çêre rastî heq re bê bes tu ma ma em çi bikeyn hela me em guhê xwe here dêne vî tiştî heta em bigehîne hedefekî bila ev dijme ser serê me rakin paş her gava ku rota heqê me xwe bê hikmetê şirîk em dê muzaharat serkin em dê em dê tifa bîne hikmeta xwe em dê em dê şerê weke bes dê gavê ne qeyranan bê ye. Ne em em gazince bikin, lazim e em bi berdestê heta nû ke me şerê dijminê xwe nekirî, heme şerê birakujiyê kirî. Avê got şinîka dijminê me ye ku em dijminê xwe bikin. Şinî şerê dijminê me ye, ev erebe şinîka rabin bi berdestê got bê cêrezan biçine bin hukmê wan. Lazim e em me yê ratibî nebî bi ratibî. Belê kak Adnan gelek spas ku tu ji çemankê digel me de bûyî pêviya berdewamiyê. Eger peywendiyeka dî digel me de bin. Kak Salih kerem ke. Belê şev elo. Belê kak Salih kerem ke. Şev baş bira. Baştir serçava kak Salih kerem ke. Kerem dar bî bira sebaret kartîkirina qeyrana darayî li ser bazarî. Belê. Divya em hemû xwe li ber vî tiştî bigirin çunkî ev e sewre me ser me Kurda dihatî ne berî hingê çendî car ev sewre ser me dihatî ne me derbeder bî malê me talan bî xalê me hatîne sotinê yanî me dîtî gele em em zelamê yanî wekî nav ji xanî xwe derketî zelam destê eyalê xwe yê girt divya em vî tiştî hemî tiştî neyexin ser milê hikûmeta herêmê. Belê. Çikî muwatin jî ca hemiya wexta manê mirov bextê xwe xira neke hikûmeta herêmê çi nema bo miletê xwe nekirî. Em vê gavê ji dewletê dewrûberê xwe hema çêtirtir in. Kak Saleh. Heke rewşa Sûrî em gela ji wan çêtirtir in. Kak Saleh. Belê. Weko diyar ku niha koçkirin bûye diyarde bo em şên bêjin bo Herêma Kurdistanê bi taybet jî gencan. Tu dibînî ku çûna gencan dê dê hevkêşê welatî guhorit ku dê qeyranê teyî çareser biket. Xwedê koça eva tu bijîya gencan çi feqîr neçûne xaric. Hemiyan ew ê zengîn û ew ê ew ê ma wekî nabêjin menewiyan madiyan wekî kî feqîr çûye ji birsa kî keş birsa naşte Ewropa dewletê te Ewropa kevir va kolana biçe şîna ez xwe bimîne xelkê bikim bila kî eyalê xwe mala xwe bikim miletê xwe Xwedê wekîl Ewropa got xwe wî milê tirê birê xeylek ez diçim. Belê kak Salih eger te tiştek dî mabit em guhdarî bikin. Eger ne gelek spas ku tu Zaxo digel me de bûyî. Spas bo boçûn û dîtinên te. Belê bîneran her wek hevalan amaje pê day ku ez agahdar kirîm kak Salih di mayîk peywendî bo Zaxo digel me de bû. Bînerên hêjayên kenalê Badînas hat bernamê vedeng. Spas bo her kesekê harîkar, spas bo her kesekê ku viyayî û divêt vedeng pêş bikevit. Ez weko amadekar û pêşkêşkarê bernamê vedeng bo we yên hêja radigihînim. Vedeng ji we ye û her bo we ye û di xizmeta we de. Bi hêviyê ku ev tiştê em pêşkêş dikin, ev pirsyar û boçûn û rexneyên ku hevwelatiyê Kurdistanê bi rêka dîdar û peywendiyan Bi rêka bernamê Vedeng Şaşa Badînan Sar pêşkêş biket, pêngavek bit ji bo dîtina rêge çareseriyekê, amojgariyek bit ji bo berpirsên Herêma Kurdistanê, lewran jî merema serekiya Vedeng parastina berjewenda giştî ya hawlatiyê Herêma Kurdistanê û peydakirina jiyaneka aram û bextewer e bo hawlatiyê Kurd. Min xwest ez zêdetir danûstanê digel we de bikim, lê diyar e demê min hin delîvê dide. Spas bo her kesekê harîkar dê gel min de bo serkeftina bernamê Vedeng, spas bo hevala pişka kontrolî, spas bo Evîn Xanê ku raporta min xwendî, dîsan spas bo peyamnêrê hêja hevkarê hêja Beyar Amêdî û berhevkirina van dîdara. Ta amoyno hefteyeka dî û babetekê dî, Kurdistaneka aram û avedan, hewlatiyekê bextewer. Şad bijî.